استانبول دنبا شفدر پودکست اوستای صحبت اما یا لسر بیرانین عبدالله کسکین بردوام دکه هم گیشتن بشا نهان مدگو قی امین نکار بن تجربه کن لی دیاره وی سیزده بش تریما نکن تیش گرم بوی ارز مسئله راحت ہے چند سال بری لی دیاربکر کنفرانس کده سیچار کس بشتر دبون مدراتور گوهری کده هده قبل بیون پشتر işte پر جاره کدن مافنوا راحت بیوی 40 دقیقه در باس بو مدراتور گشکرما خو تکار بی گوتنی خوی داوی گویا بسکنه از نو گرم نو گرم ویجه بشا نها ام هی نو گرم بون ام هی نهات ناوستاجی بله گلک تشی مجبور طبیعی ام سر در باست تقابسن بچک زحمته جبرکو 40 سالی معرف دناف دو ساعت ده بیوی باشه ام دیسا لروزنامه ولات وگرن ناوروک بهتر لسر چه بو یک جز خوازم تانه که بحثا روش استانبول یاوی دمیج بکی جبر کو تام سالین کوچی بون کو کردان جه همو باجرن باگری کردستان کوچ تکرن و پرانی وان برای خوددان یک جوان باجران کو او ترجی استانبول بو پیشی ناوروک و بهتر لسر چه دا هر رو پلک و بچه تجده کر و دو راجی روش استانبول Yani behter giraniya rojname tişten kültürî bûn. Ama ji xebera behter makale hebûn, nivîs hebûn. Hê jî bi qeneeta min tevî ku 35 sal li ser derbas bûye, hê jî ev problem di Kurdî de heye. Mesela zehmetiya herî mezin ji bo me tiştê herî hêsan bûn. Yani xebereke piçûk mesela. Em bêjin li Diyarbekir tiştek bûye, li bajarekî Kurdistanê tiştek bûye, paragrafek tê binivîsenê me bi xwe jê fehm nedikir yani. Çima ji ber ku te gereke olağanüstü hal bölge valiliği binivîsende. Te gereke behsa qorucuya bikire. Te gereke behsa sansür sürgün kararnamesi bikire. Te gereke behsa özel tim bikire. Yani ev hemû mefhumên nû bûn û bo Tirkiye hatibûn çêkirin. Dezgehek çêkiribûn navek lêkiribûn. Yek em me xeberek hazir dikir gereke 2-3 deqede 5 deqede tu paragrafekê binivîsenê filan tişt bûye bê van tişt me ew qas tişt dikevin navê de bêhtir tu li ser ez ê ji o hal re bêjim çi ez ê ji bo sansür sürgün kararnamesî bêjim çi özel tim ez ê bêjim çi korucu ez ê bêjim me sedgotin cerdevan cerdevan nabe yani ne pir subjektif ji ber wê mesela insan dihatin digotin ey ku berê ji memleket ji nêzîkatiyek me heye falan digotin ya tu wek me dipeyvê min digot ez ê kê bipeyvim yani ez helbet wek te bipeyvim Kurdiya min wî aynî me çi em ji aynî herêmê ne aynî derdorê ne aynî zimanê em dipeyvin ê digot çima em ji xaftinê te fehm dikin an ji xaftinê fehm dikin ji nivîsa min digot xwendin û nivîsa we tune hêrs bûn digot yani tu dizanî ji bo vî zimanî ji bo vî mafê vî milletê çi hatiye serê me ya amenna herî herkes wisa lê xwendin û nivîsandin tiştekî din e. Mesela min tekstek dida wan ku tarîx reqem navê re derbas dibûn. Dixwendin hêdî dixwendin ku dihat ser tarîxê digot di sala 1946 de xêr e şerm dikirin. Got çima te ew yani ew Tirkiye me ew reqemê romayî ne yani herkes bikartînê. Te çima yekser kire Tirkiye? Çima ji ber ku çavê te hîn nebûye, te zêde nexwendiye, tu li ser nesekinî xwendin û nivîsandin tiştekî din e. Piştre min ji ware dixwend, dema min ji ware dixwend niha jî wê dikin bi gelek kesare fehm dikirin. Heta tenê fehm nedikirin, müdaxale jî dikirin. Filan tişt rast e, filan tişt xelet e. Carna mümkün e tiştê ku digotin rast jî bûn yani. Ew xeletî jî em ji wan gelek tişta fêr dibûn. Yani mebesta min li vir ku em tişta qasî ku pêwîst e li ser zimanê xwe me tu xebat nekiriye yani xebatek pir ciddî me nekiriye ji bo wê perwerdahî rastî tiştekî pir girîng e ji Ewropê de ji berê jî me ev digot gerek hemû enerjiya xwe em bidin ku di her qadî de perwerdahiya bi zimanê Kurdî hebe yani ancak bi vî awayî merivkarî bê nivşên nû û van problema çareser bike zimanê xwe bigîne nivşên nû. Meselê din de meselê
kültürî dema meqaleyek falan tiştek dihat nivîsandin zêde problemek nebû yani. Pir rehat her kesî bi Kurdiya xwe dinivîsand. Ama di wergera ji Tirkî de berê jî min behs kir yani navenda nûçeyan bi giştî bi Tirkî dinivîsand. Tirkî û Kurdî du zimanê pir berevaşî hevin û tu bixwazî nexwazî Kurdiya te çi qas baş jî bê Kurdekî bakur, Kurdekî ku li Tirkiye mezin bûye her rû bi her awayî mawrûzî. Türkiye dibe. Tirkî dibe, Tirkiya wî serdest e, Tirkî zimanê jiyanê ye û peyvê Tirkî di Kurdî de gelekî beloqin yani toriyê me hinek xweş tedbîqeya ve Kurdiye sedan salê tê bikaranîn lê bi rastî li Kurdî nayê bo wê dwêşanxanê de jî wekî din ji hemû karî xwe de eger ne mecbûrî be orijinal ne Tirkî be em tu care tercih nakin ku werger ji bo Kurdî di ser Tirkî re bêkirin ji bo vê sebebê. İstanbul wî çaxî mesela koça mecbûrî berî wê koça ekonomîk hebû koça ekonomîk ne tiştekî ew qas mezin bû biz ew gundê ku dihatin valakirin û bi awayekî û piştî wê nüfûsek zêde bû kar tune bû İstanbul derfetê wê gelekî zêde bûn bêhtir nüfûsek gelek cidî a Kurda dihatin û xwe li aliyê tarla başwan digirtin gelek kes li wan de re rû diniştin lê nebdilê xebûn Kurdê me hez ştêkev nakin yani tenê hez dikin zimanî me zimanekî qedîm e em milletekî kevnin kültürek me yê qedîm heye erê wîsayê lê ku tê ser tiştêk kevin qet jê hez nakin nebdilê xwe li wan de re bûn ji ber wê zêde dest nedan wan niha jî mesel Diyarbekirê dibînim dibê filan der kevne dibê çend salê de çi ava yek 5 sal ye 10 sal ye jê re dibêjin kevne wî çaxî helbet rewşa Kurda gelekî xirab bû di her warî te lê ev mesele ekonomîk de nexasim însanên me gelekî jîrin xweşbextane piştî 20-30 salî ez niha dibînim kesê ku berî 3 salî 5 sala hatî li deverekê gersonî kiriye firaq şutine nizam çikî yê bûye xwediyê we xwe pêş xistine yani xebatek belkî li gorî standartê Tirkiye rewşa wan gelekî xirabtir bû lê bi şev û ro karkirin û foxî karê xwe bi awayekî pir ciddî û niha jiyana xwe ber başiyê ve birine em dikarin bêjin îro hêdî hêdî berê me digot mesela tamam em nüfûsek zêde ne Turgut Özal hê salên notî digot baja İstanbul 3 milyon Kurd heye bajarî herî mezin ê Kurd heye lê giraniyek me nebû giraniyek me bi qasî hemalên Kurd ê destpêka sed salê de zanî ser pêhatiya wan û bedirxaniyan çawî çaxî şaredarê İstanbulê Rıdwan Paşa kuştin û falan zêde nebû niha hêdî hêdî ji bin ve tebî gelek rê jî li ber wa tê girtin hêjî ev rê veşartî ku meriv pir eşkere belkî nebe ama gelek tê girtin lê tevî hemû astengiyan jiyana xwe ber hev de anîn em dikarin bêjin ku îro mesela di hilbijartina de di tiştê din de di gelek warî de êdî giraniyek Kurda heye di ekonomî de di siyasetê de di gelek di kültürê de her çi qas hêjî mesela gelek hunermendê me nivîskarî me berê gelek şu li vir bûn salonek ku hunermendek Kurd karî bi lê konser bidê dilekî rehet jê re bêjin erê tu nebêjî ji berê gelekî baştir ye hêvîdar me baştir be. Reaksiyona devletê li hember avakirina Rojnameyê Kurdî û mesela sansür û qedexe li çi astê bû ve çawa çareser dikir yani tamam Rojnameya Tirkiye her dihate qedexe kirin li ya Kurdî Kurdî ne dibû pir kêm dibû dema dibû jî bi encam nedibû ev qenaata min siyasetek hêjî ev siyaset devam dike mesela kitêbê me jî gelek kitêb hatine qedexe kirin lê çendê Kurdî hatine qedexe kirin piştî me îtiraz kir derhal ew takîbsizlik kararı dan ew dewam nekir wan dameya naxwazin meşruiyetekê bidin Kurdî tê di zimanek dema tu li محکمه bike û çik bike gerek Yemenî tercüman hebe nizam çabet fiilen wî zimanî qebûl dike hêjî heta berî bi demekê jî van demê dawî zêde nayê guhême ama heta berî bi demekê jî li meclisê jî li parlemen tu jî digotin ji bo Kurdî dema hin peyvê Kurdî dihatin gotin gotinê Kurdî dihatin gotin digotin zimanekî jê nayê fehm kirin zimanekî nayê zanîn vî awayî binav dikirin ev siyaset hêjî
دوام دکه کردی هلبت هیچ وگا سربسته لی گرکت ناف چارچوبه تن دبی دما وی چارچوبه دشکینی و فره دبی برب جواکی دچی لور مداخلت کن هیچ سیاست دوام دکه مخابن. ورن دامزراندنا gündemi. لی بریم از خواهد تونه که جیش مرا بحثا بیرانی نخواهیم به یاشار قیا را بکی به کرتاسی بحثا یاشار قیا بکی و ورن سر دامزراندنا gündemi و نیقاش نویده نورمال یاشار قیا ایبوبانه دسپیک موسا قرار دابو کو یاشار قیا بخودیه ولات پشتره گوهری زبیر ایدار bu xodiye ve ew serhat bucak çum gündemi lil binavê gotin heta min ew navşe lê kiribû xuncike kwî bu yaşara bir gelekî hez ji polemikan dikir milletekî mirovekî pir hissî bû û kurdperwer bû rastî ew nifşê berî xwe naskir bû Mehmet Sekban û car bi car em diçûn deverekî işte digo معاینه خانه محمد سکبان ev dere şum falan yani ew gelek tişt kom kiribûn li baxwe lê gelekî hez polemîkê jî dikir yani heta ji me dihat mesele me digot Yaşar abi yani tu xwediyê gündemê gotina te ne a şexsekî ye tu bixwazî nexwazî dema te bi Emîn Çöleşan re bi kesê din re dikevê polemîkê de ew wek tiştekî din lê dinerin me hemû her kesî girêdi dê gerek tu biçekî hayîşvan tişta hebe erê me hin tevî ku me gelek tişt jê davêtin heta dawiya jiyana xwe jî wisa bû piştî ku veqetiya jî xatirayê xwe de jî mesele gelek hin mafên şexsî em bêjin çîk dikirin hin tiştê şexsî zêde derdixistin pêş ku kesê sêyemîn çaremîn alaqedar nake heta ji me dihat me ew ji navê jê der دخستن وسا باور دکر وکو باور دکر شیا. مثلا gündemi, avakarına gündemi و نقاش نوی دمی و جبر کدو نوا gündemi ده جبریا ویجی گلک روزنامه‌گرین ترکیه هبون به چپ ترکارا دیسا و دمی تکیلین باش هبون روزنامه جهیل روزنامه‌گری والا چه آستی بو نقاش نوی دمی این سرکت شون بقناعتا من دما خود يعني نوت دو حتى نوت چار نوت پنجاوان روزنامه هریب تسیر ترکیه بونته کرده ج آلیه ناوروکه و آلیه خبره و تسیر و جخوا سیاست دولتی وان سالی پیشی سر gündemi دمت البرچاو دگریش پشتره گلکی خرابتر بو چما پشتره ایزوله کرن yani nav خود çarçoya tankda edi per pevist net kir yani ew qas biçin ser destpêkê dema nû destpêkir tê bîran mesele ji bo xebera wê çend kesa re hevpêvîn kir yek jî me çap nekir yani em diçûn me digot em ê xebera gündemê çê bikin em bêjin mesela me Ahmet Kahraman re hevpêvîn kir dema me hazir dikir ku em çap bikin teyit Ahmet Kahraman nemaye dane ekîbekî din her rojname derneketiye êdin bu yavayı dihatin hêdî em jî ji min jî hinek tiştxwastin nexwasim di rûpelê kültûr sanat de me alîkarî da ve hin tiştê Kurdî me werdigerandin didan wan û piştî demekê welat nizanim bijin aliya ve jê em westiyan êdî bi awayekî din ême jî lê dinihêrtin من قبول نکر yani ولات براستی mesela کسی وی دمیجی هن کسان نویسان دی هر چخاس کم نویسان وک شکر گلمشو کسی دین به تو اوایی من مداخله یک جور دا آی یکسر ما قبول نکر چماش برکو ام جوی چیار مر زاروکی وی خلکی بون و متخواست ام زمانی خواه لسر ملت خواه لسر قدر خواه خودی گوتون بون مبناوی خواه اشکره دکر مبدلی ویجی دا برچاوی خو مددا جی پیوست ندکر یعنی کسی که کو قطع علاقه وان کاراره تنیش برکو صلاحیت کوی هيا بامر تبکی گلک جاره جی تشتی غلط دگوتن لی مداخله و سازیده بون مگوت از نکارم بیاویز یعنی از قبول ناکم خبات کاری مجوی شاخی علی کاری دانمه تشتی گلک
عجب دبون لێ پشدەمەکە ئێدی گوتن وەرە بخوازێ ئێدی گوندەم هاتە گرتن پێشی ئاددووە گوتن ئەگەر بخوازێ ئەژ ناف کۆمیسیۆنێ دەبوو ناف یازیشتەریتە کاری نویسارن kültür روپەلێ kültür sanat çand û huner tesîmim kirin merlûr dest pê kir heta ji me hat me çarçoveyek yani nivîskarê ku vêga jî li Tirkiye navdarin gelek kesa dinivîsand wekî din hem rojeva Tirkiye a hunerî mesele ji îKSV bigire heta bi şikê weşanxaneyê mezinê Tirkiye gelekî girîngî didan rûpelê me û ew şexsiyetên Kurd yeko yeko mesela me dinivîsand me çîkkirin bêjin rûpel tê bîra min tam rûpel me serceger xwîn çêkir bû carê yekem ciwan hacûm pêşî وڵات هەفپەیوین پێرەکرد me ew wergeran Tirkî me li wir çap kir yanî wî çaxî tebî nameyên xwendevan e hebûn e-mail û tiştê din tin hebûn fax hebûn gelek reaksiyonên xweş dihatin mesela ji batmanî ciyê din digotin ciwan behsa çikêt kir digot em ji stranên xwe re gotina peyda nakin her çiqas mînakek gelek baş çend mînakên gelek baş bi rojan barnas re çêkir min ser boriye ku tiştê din ê ku mesela dixwastin şerê xwe dişandin gotem dixwazim bigihîn ciwan û nizam eş bikin falan lê dema bi Tirkî derket di Kurdî de tiştek nedibû reaksiyonek xirab nedibû lê dema bi Tirkî derket vê carê li Ewropa Kurdên tevgerê li Ewropa xasim mesûlê ve Kanî Yilmaz bû çaxî gelek problem derdixist yani her roj an telefon dikir an zam çend cara mesela tê bîra min ferdaya gurbete telefona wî dane min ez pê min gotiyan ez nem hata wê teme yani mesela li dij hevpeyvîna Ciwan Haca derdket digot halkımız işte sıcak savaş ortamında niye böyle serserilerle Türkiye bir şey digot ya min digot em ser müzisyenekî baş e çi alaka me em nizanin jiyana wî çi ye çawa ye me alaqedar nake tişta me alaqedar dike xwendewanî me alaqedar dike müzîka wî ye müzîka wî baş e xirab e ferq nake lê em ser vê pêret pê û fikra xwe dibêjê em tamamen di vê çarçoveyê de hat asteke wisa ku êdî me nikarî bû ez daxwaza xwe ez jê veqetiyam lê rastî jî mesela tiştê ku xeberê ku wê demê me çêkirine hêjî yani dema ez lê dinerim bi dilê min in yani tiştekî heta ji me hemû rengên Kurdî ji derve bêyî ku dîtina wî em lê bipirsin û nizam çi bikin ji ber ku kültür ziman ê her kesî ye rojnameyek ku diva şerta de Kurd derdixin gereke cî bidin hemû rengên Kurdî bûya wayî me berdewam kiriye. Baş e. Beriya wê wekî di kî hebû te pêra hevpeyvînkirin kesên navdar sereke yên naskirî û behsanekî jî Mam Celal. Notu sê bû ew dema şer hate rawestandin tê bîra min Cengiz Şandart Sebahê de sür manşet çîkiribûn Mam Celal dihat Ankara Ferda û Yaşar Kaya û çend kesê din hatin gotin em bi hev re bikin min got ez dixwazim hevpeyvînekê pêre bikim telefonî Zubeyr Aydar kir pêre peyivî got temam wî ji xwe bi Kurdî me yê bikire min got eger bixwazin êdin jî wergerînin Tirkî me em dairê swar bin em çûn Ankara wê êvarê li Ankara Selahattin Loqantası hebû loqanteyek gelek mezin li aliyê bilkent wan bû tam nayê bîra min ciyek şu an derabû 200-300 kes بۆ مام جەلال هاتبوون با هەف ئەوی چاخی هەلبەت گەیم کەسا کوردی زانین و ji ber wê me gelek cara berî wê em çûn berî restoranê em çûn mala Serçîl Qezaz li Çankaya ez bûm Yaşar Kaya bû Feka Hüseyin bû Zubeyr Aydar bû polîs li ber derî bûn yanî بۆ parastinê biçek ji me re xerîb hatibû carê yekem herhalde me tev me jare got yani iyi akşamlar yani êvar baş falan em çûn li malê rûniştin Mustafa Erdoğan jî çaxîl gündemê kartikew jî me re bû me Mam Celal re bêhtir tiştê kültûrî ama tiştê din jî em siyaseta giştî jî em li ser peyvîn me hevpeyvîna xwe kir êvarê jî em hatin
رستورانê li wir tiştekî bala min kişand ciyana min de gelek jiyana min piştî wê de gelekî min lê dîqat kir. Kesê ku du meh sê meh berê mek berê bi gotinên rafsancanî û kesê din kesên pirkirêt Mam Celal xirab dikirin û gotinê qet meriv ji bo şexsiyetekî Kurd nebêje. Digotin wê şevê diketin dorê de ji bo ku Mam Celal bibînin. Mam Celal bibînin destê xwe bidinê merhebayekê bidinê xatir. Hineka jê ku nizanî bûn carname jî alîkariya wat kir Kurdî ji bo tercüme falan. Ez piştî demekê derketim derve min cigareyekê şa qet ji bîra min naçê ji xwe re wisa difikirîm ew dîmen du meh berê sê meh berê dema û şerê navxwe de û falan tiştê din de min ji xwe re wekû bi xwe re bipeyvim bêdeng min tiştek gotin got yanî ji rûpê de hemû jiyana xwe de wisa diyar e ku ez ê bi meselê kültûriyê Kurdî re alaqedar dim. Çi dibe bila bibe kî dibe bila bibe ez bizanibim yek sadî sad rast yek sadî sad galet e meyla min ser kî janî ji be ez vê têkelî karê xwe nakim. Çima ji ber ku mesela diyaloga me ya pêre tevî ku rolek welatî başî nebû yani wan mesela de ew jî wek bülteneke partiyê tev digeriyar lê diyaloga me yani ji ber Kurdî ye wî kurmancîya wî jî baş bû diyaloga me pêre hebû em li ser şehra Kurdî li ser Şergobê kes û kesê din falan peyivîn yani wisa diyalogek çêdibû yani pirek navbera me de çêdibû yani min goş dêla ku em gotinên bêmana ji aliyê din re bikin ku îro bi vî awayî sibê tam bereva ji wê dibe û ti giraniya te namîne tu fêda te jî li aliyê ku tu dixwazî biparêzî jî namîne tu bê alî bimînî bi kêm asî wê bê alîbûna xwe awêşana xwe biparêzî tê karîbê bêhtir tesîrek baş li her du aliya jî bikê her du alî jî ême ne dawî emin û rastî jî heta îro hemû tiştê xwe de gelek cara fikra min şexsî çi dibe bila bê ez vê yekê dîqat dikim ku bi tu awayî karê xwe karê me yî di nav Kurdan de em nexin bin tesîra siyasetên hizbî û wekî din. Li ba me herkes heye dizanî yani herkes heye hemû parçe hene ji Qasîmlo herî zêde kesê ku me kitêbê wî çap kirine Qasîmlo ne Partiya Qasîmlo giraniyekê tiştek wan li vir tune me çend kitêb li ser çap kirine herkes heye hemû dîtinên siyasî hene ji hemû hizba û derûdorê din însan hene lê em hem hemû ne hem jî neyek ji wan e herkes li ba me di karê xwe de bi nasnama xwe yê nivîskarî heye ne bi asiyasî û me qerarek jî da ku em tu cara yani em bêjin şerê partiyekî şerê PKK û yekî diyan partî falan em ne layangirê yek alî bin ku aliyekê digirin û êrişî aliyê din dikin heta em nebin tarafekî van nîqaşa jî ama kesek rojnamevanek wan mesela dinivîsêne deverekê de pir objektif e deverekê de ne objektif ew êdî çarçoveya azadiya fikrî de ye yani wê şevê tesîrek gelek baş li ser jiyana min kir ku ew tişt min beramberî hev kirin. Belkî yekem hatina Mam Celal bû bo Enqerê ne? Na berê jî Berê jî hatibû. berî wê jî dihatin em gelek jî li dij derketin lê yani dija yek tamamen hissî bû yani civakek çawa tê birê vebirin yani tê çi bikî tu ne tenê ji xwe mesulî ji çend partîzanê xwe mesulî tu ji miletekî tu ji erdekî tu ji bajarekî tu ji welatekî mesulî ev mesuliyet tiştê din li ser te ferz dike carna mümkün e tiştê nebilê te jî li ser te ferz bike yani barê siyasetvana helbet em wek siyasetvana gerek nefikirin em zextê li ser wan bikin ji bo ku baştir belê ne wek milîtanekî aliyekî Wextê me divê beşîrê jî temam bû esasa me yek du deqîdê herin ez dixwazim hinekî jî behsê piştgiriya Yaşar Kemal kesên weke Orhan Pamuk nivîskar û entelektûalên payebilind yên Tirkiye jî vê demê li hemberî kuştina rojnamegerên Kurd li hemberî girtina rojnameyan
beştari hen çalakiyan jî dibûn. Çi anekdoteyên wê demê hene? Yaşar Kemal ji Orhan Pamuk jî Muratan Mungan ji ew gelek hesas bûn divan meselade. Şeveke îhadê hebû li Harbiye Açık Hava. Berî çend roja Mehmet Aktaş hevalê me çûbû Yaşar Kaya ew ayar kir. Çû bi Yaşar Kemal re peyivî ji bo ku hevpeyvînekê pê re bike. Manşeta wê Yaşar Kemal kendini savunuyor. Yazı işleri de eldiş derketim got eva galeta. Yani Yaşar Kemal yani çavun hevpeyvînê pêretkin yani sucdar nîne devre mahkeme nîne Mehmet Reşê em peyivîn. Wê şeva îhadê ez çû du roja dawam kir. Rojeke hevpeyvîna wî dan roja din jî ji heft heşt kesa deh kesa dîtin wergirtin li ser Yaşar Kemal. Tenê min û Yaşar Kaya me Yaşar Kemal parast bû ser edebiyata wî çavahê salê pêncî Kurdistan nivîsandiye û nabê em wisa mehkûm bikin û falan. Temam xwe pê da nas kirin ez nas kirim Kurdî dest pê kir min re peyvî nivîs xwendibû. Gelek hêrs bû helbet digo Kurdino min çikirê ku ez xwe biparêzim yani. Ez çima xwe biparêzim ka bijim kîja destanê we diziye. Tiştê wisa digotin ji wê şevê heta wefata wî jî pêwendiya me pê re dom kir. Em niha bikevin navê de herhalde programeke tenê ji bo wî hebe yani حساس bû divan mesela de min memê alan malayê Cizîrê ew jê re dibirin heta çend jare gote Mehmet Uzun em carekê li dîwana têl bi hev re rûniştin got were em vê memê alan bi hev re wergerênin Tirkî. Lê tabii siheta wî û karê din têrê nekir. Gelek tiştê din dikirin. Mesela tivin bavê min Huner Selîm Ayşe abla jê re aniye bi îngilîzî jê re xwendiye tercüme kiriye. Rojeke telefon kir kurot ev kitêb çap kiriye çima te ji min re negotiye te nabînim van dema Yaşar abî falan got Ayşe wisa ji min re ji îngilîzî tercüme kir wî jî şandiye Metîsê weşanxaneya Metîs ew jî dostê me bûn wan jî kitêba avesta standiye jê re şandine got wisa bûye ve carê min got ez jê hêrs bûm got tu çima ji me re neşandiye ev kitêb 2 sal berê me çap kiriye got ji min re bigota minî pêşgotinek jê re binivîsande heta ew telefon dema vekir got ez azad êdî wî çaxî hê zarokek bûm cümla wê ye destpêkê bi Tirkî xwendibûm got Yaşar abî tu binivîsîne pêşgotinê em ê ji nû ve çapek din bikin em xabin ew jî pêk nehat gelek tiştê din mesela ser Qasîmlo ser pêhatiyê wî gelek tişt me re gotin ji xwe min ev wek nivîsek beşek jî di Rûdawê de nivîsandibû. Mesela wî Abdullah Öcalan mesela gelek enteresan bû. Not û yekê bû çi bû Halîl Nebîler û Muhsin Kızılkaya li rojnameya Güneş bû nizanim li wir dünden yarine Kürtler seryalek çêkiribûn. Hevpeyvînek ji Halîl Nebîler bi Öcalan re kiribû. Öcalan bi zimanekî pir hişk û Yılmaz Güney Ahmet Arîf û Yaşar Kemal kiribû. Ew tabii pir hêrs bû ev mesele çend care ji min re behs kir. Pişt re Rafet Ballı dema diçe ba Öcalan jê re dibêje Yaşar Kemal ez li ku di aliyê dinyayê bê ez dixwazim bibînim. Ew vê xeberê ji Yaşar Kemal re têne berseva Yaşar Kemal tenê yek gotine apo gurê kerê wisa gotiye ama berseva hember jî yani erê tu rast dibêje vek Yaşar ez wekû tu dibêje yani gelek anekdotê wisa ku dikarî fikir bidin hebin mixabin tabii Wext têrî nake. me têr nake. Gelek spas. Ew jî bimîne bo çend tiştê Çend carekî din. Ez jî yek ji wan kesan min jî Yaşar Kemal nas kir hevpeyvînek me carekê pê re kiribû. Kesekî helbet gelekî cuda bû. Gelek spas em gehiştin dawiya vê xelekê jî podcasta westa em ê bi beşa dehan berdewam bikin û em ê hêdî hêdî warin ser avakirina weşanxaneya Avesta û bîranînên ji wê pêva em ê berdewam bikin. Spas ku heta vê derê ve temaşe kir.